Piştî derdora 2 salan ji rezgarkirina bajarê Minbicê û rijandina xwîna bêhtirî hezar ciwanên Kurd yên keç û kur ji bo rizgarkirina wî bajarî PYDê vekişandina çekdarên xwe ji Minbicê ragihand û ehtîraf kir ku hatin û derketina wê ji Minbicê birêkeftin bû. Di destpêka sala 2016 de û li jêr navê şerê terorê û birfirehkirina navçeyên desthelata xwe PYDê berê xwe da devera Minbicê ya Bakurê Sûriyê. û bi dirêjahiya 3 mehan bêhtir ji 3000 ciwanên Kurd kirine qurbanî ji bo rizgarkirina Minbicê. û piştre yekser rêveberiya bajêr radestî hêzên xwecehî kir û ji wê demêtan jî PYDê û hevpeymaniyên xwe li Minbicê bi sedan girtiyên tometbar bi hevkarî û endametiya Daişê ji zindanên xwe li Minbicê serbest birdan. Piştî Amerîka û Tirkiye li hevkirina xwe derbarî derketina çekdarên PYDê ji Minbicê ragihand, çekdarên YPG di daxuyanekî de ragihand ku hatina wan ji bo bajarê Minbicê û derketin û vekişandina wan ji Minbicê birêkeftin bi aliyê navdewletî re bû. Di nava wan de Tirkiye jî hebû. Ev yek jî berovajiyê daxuyanî û derewên PYDê li ser ragihandina xwe tê ku ew ji Minbicê venakşe û Minbic wê beşek ji rêveberiyên wê be. Ji bilî Minbicê PYDê piştî şerê Efrînê navçeya Tilrifat jî radestê rejîmê kiribû. Ku li wir jî bi sedan ciwanên Kurd kirbûn qurbanî ji bo rizgarkirina wê navçeyê. Ji havîna sala 2012 PYDê bi hezaran ciwanên Kurd ji bo leşkeriya xwe ya neçar revandin û berê wan da şerên deverê Rojavayî Kurdistanê, mîna Minbic, Reqa, Tebqa, Dêra Zorê û li gorî amarên nîzîkî PYDê ku di şerên PYDê de bêhtirî 15000 ciwanên Kurd yên keç û kur şehîd bûne û piştî wê yekê jî bi hesanî PYDê wan navçeyan yek bi yek radest dike.